پشتی درباسبونا میلیشن سربرێژیما سووریە بۆ عفرینە ڕۆژئاوای کوردستانی کۆلگۆری ڕێکەفتنێکی ناوبەرە پارتیا یەکێتیە دەموقرات پێدێ و رێجیما ئەسەد ئەو چەکدار بە مەبەستا بەرەڤانیە گوند و ناوچەیەن عفرینێ دەرباس بوون عێریشên Tirkiye yên esmanî û bejayî ser Efrînê girtir bûn û zêdetir bûn û roj bi roj gundên nêzîkî bajarê Efrînê têne ermanc kirin û xelkê sivîl malên xwe vale dikin û derbeder dibin û êrîşa Tirkiye û şer û pevçûn derbasî roja xwe ya 36 dibin. û li gorî jêderên xwe cihî ragihandin ku îro û ji ber ermanckirina navinda navçeya Cindirêsê ji aliyê baleferên esmanî yên Tirkiye ambara ava vexwarinê yên navçeya Cindirêsê bû ermanc. Dê encam de ew navinda belavkirina avê bi giştî hat serûxandin. Herwiha çend mal rastî ziyanên madî hatin. Lê navçeya Mabata, gundê Qenterê û Erebwêran lê navçeya Şera û gundê Bedîn û Yêraco rastî êrîşên balefer û topên artêşa Tirkiye hatin. Dê encam de şehîd û birîndar hene û beşek ji wan zarok in. Derbarî şer û pevçûnan navbera artêşa Tirkiye û çekdarên Mersala Firatê ji aliyekê ve û çekdarên Yepekê yên ser bi Partiya Yekîtiya Demokrat PYD li gund û navçeyên Efrînê jêderên xwe cihî da nezanîn ku îro şerek giran li gundê Hecîler û Baflûnê yê Cindirêsê û gundê Mosaka yê Raco rûda. Li gorî her du mîdyayên Tirkî û PYD radigihînin ku şerê pêşveçûn û paşveçûn lê gundê Sînûrî rû didin. û di encama wê şerê de xelkên sivîl mal û milkên xwe bi cê dihêlin û derbederî gundên aram û navenda bajêr dibin.